Kim Bujan evde hav sala li grava Yang Piang dijî. Lev heşta jî fêrî teqînên rahenanên leşkerî yên nêzik ku mala wê dihejîne nebûye. Artêşa me îro teqînan dike çima. Dema ku em teqînan dikin ez ditirsim. Dema ku Kuriya Bakur teqînan dike ez ditirsim. Ez ji her tiştî nîgeranim. Niştecihên Yang Piang wan rojane bi taybetî nîgeran in. Li peravên nêzik Koreya Bakur û ya Başûr meha borî teqînên hişyariyê li hev dikirin. Nêzîkî peravê keştiyek deryayî ya Koreya Başûr çavdêriyê dike. Niştecihên lêre dibêjin di demên dawiyê da dengên teqînan zêdetir bûne. Makî xeman nakin. Li hemû derûdorên vê derê ez dengê gulan dibîsim. Piraniya vê giravê avahiyên leşkerî ne ji ber ku Kuriya Bakur pir nêzik e û tenê 5 kilometran ji me dûr e. Bakur bi hêsanî tê dîtin, bi taybetî di rojek sahî da. Di avên hestiyar da masê girtin zehmet e, taybetî niha. Her gava ku Koreya Bakur çekan diteqîne, divêt keştî derkevin û ew zererê dide niştecihên ku debara xwe ji deryayê dikin. 결국 손해는 뭐예요? 우리 여민들은 손해. Ez nizanim ka ew çi qas bandorê li xelkê dervey deryayê dike. Lê ziyana bo masîgiran gelek mezin e bi taybetî li herêmên leşkerî. Tenê debara jiyanê di metirsiyê da nîne. Gelek kes ji evlehiya xwe ditirsin. Di sala 2010 da Koreya Bakur bi qasî 170 top hawêtin Yang Piang û di encamê da 4 kes hatin kuştin ku 2 ji wan sivîl bûn. Ew kurike ew cihe ku leşkerekî Koreya Başûr lê hatibû kuştin ji ber êrişa Koreya Bakur. Ez pîrim ez dixema xwedanînim lê ez dixema zarokên xweda me. Bû kesên ku li eniyên vê pevçûna kevin da dijîn, metirsî ji hemû deman mezintir e. Raporta Bilgalo, Cetozel, Dengê Amerîka.